هەولێرا پایتەختە هەرێما کوردستانەیە. ئەڤ ژی پەنابەرن ڕۆژاوای کوردستانینە و لە پێش باراگەها نەتەوەین یەکبووی سەکنینە. خۆپێشاندانەکە لە دژ خوێندنا بە زمانی کوردیە. ئەمە دەوێن قوتابخانە بتە عەرەبی لەبەر داک و بابم نازانی کوردی. لە دنیایە تەڤی پاشە ڕۆژ ئازارۆکانە و هەرکەس دخەماواندەیە. لێ ئەڤ زارۆکێهان تەڤی کۆ بە کوردی دزانەژی ئەو دخەما پاشە ڕۆژا دێ و باوێن خۆدەیە کوژ عەرەبی پێڤە تۆ زمانێکی دن ناخوازن و ناحەبینن. لۆمە لەسەر خاترا دێ و باوێن خوێ دخوازە پەروەردەیاوی بە عەرەبی بە. زارۆک شێوەزارێ سۆرانی نزانن فەقیرە دایک و بافژی نزانن وەختێ تێن مالێ مەدرسێ تێ نەگەیشتن و تێن مالێژی دایک و باف نزانن و تابعاوان بکەن زارۆک گوندا دەبن نەمازانن چ بخوێنن. ئەڤ سەمیانێ هانژی ئیدعا دکە کو زارۆکێن ڕۆژاواییان bi zaravayê soranî nizanin û ji xwendinê tê nagihêjin. Lê bi dest xwe re keçikaka heş salî derdikeve û her wekî wî li derewê biqelibîne. Bi soraniyeke delal û petî diaxêve. لە سەفی یەک و دوو عەرەبی بوو هات بوومە سەفی سێ هەموو بووە کوردی دایکم نازانی باوکم نازانی ئەم نازانم ئەدی چێ لەم دەرێ نازانم. Tevî vê yekê jî ev keçik baweriye bixwe nayîne lê bi iddiaya dê û bavên xwe dîne ku ji dil jî ew bi Kurdî nizane. Anî bi xwe Kurdî dizanî? Ne hindekî. Hindeşî dizanî? Yani nazan dersî be Kurdî bixwênim. Di vê xwepêşandanê de du tiştên balkêş hene. Yek jê ji bo berjewendiyên siyasî û kesayetî ev zarokên han ji bo vê xwepêşandanê hatine ajotin. Ji xwe li gor qanûnên navdewletî û yasayên neteweyên yekbûyî ji bo propagandayên siyasî çênabe zarok bêne bikaranîn. Her wiha çênabe zarokek ji xwendina bi zimanê xwe yê zikmakî jî bêpar bimîne. Yadin gotinên mezin û piçûkan hevdû nagirin. Mezin dibêjin zarok bi soranî nizanin û zarok jî her wekî soran bin ne kurmanc xweş diaxêvin. Heke ev iddia rast be jî dîsa ne pirsgirêk e. Tu ji kîjan zimanzanê Kurd bipirsî ew ê ji te re bibêje her çi zarokê kurmanc e dikare di hundirê çend mehan de hênî soranî bibe. Lewra her du zarava koka wan her Kurdî ye û têra xwe nêzî hevin û ji her kesî ve xuya û berbiçave ku îroj li Herêma Kurdistanê nemaze li Hewlêr û Silêmaniyê bi hezaran zarokên kurmanc bi soranî diaxêvin û baş dizanin. Gelo pergala perwerdeyê berê çawa bû û aniha çawa ye. Li Herêma Kurdistanê ji 30,000 zêdetir xwendekarên Kurd ên Rojavayê Kurdistanê hene ku li wê derê penaberin. Her du salên destpêkê 2012 û 2013 Encumena Niştîmaniya Kurd li Sûriyayê an ku enekese minhacê Etîlafa Sûriyayî ku xwerrû Erebî ye qebûl kir û li ser zarokên penaber ferz kir ku bixwînin. Ev minhacê ku ji hêla tu dewleteke ve nehatiye nazkirin bi enekesê gelekî xweş dihat. Lê piştî 2 salan Etîlafê got an divê hikûmeta Herêma Kurdistanê perwerdeyê bi destek bike û mûçeya mamosteyan bide yan jî em minhacê xwe dikişînin. Etîlafê ji dil jî xwe ji prosesa perwerdeyê kişand û minhacê xwe sekinand. Paşê yekîtiya mamostayên Kurdistana Sûriyayê ya bi ser enekesê ve minhacekî din ê bi zimanê Erebî derxist. Rêxistina neteweyên yekbûyî ku prosesa perwerdeyê ya li kampên penaberan bi destek dikir sala 2019 xweda alî û piştgirî sekinand. Loma ji 2019 ve Herêma Kurdistanê hewl dide ku van xwendekaran bi mamostayên wan ve bixwe bigire û têkilî civaka wê derê bike. Lê ji hêla hin aliyên girêdayî enekesê ve dihat redkirin û ev daxwaz nediçû serî. Taliyê Wezareta Perwerdeyê ya Herêma Kurdistanê 21 tebaxa 2022 bi biryarnameyekê ragihand ku xwendekarên penaber ên Rojavayê Kurdistanê
وەکی وان وەکی زارۆکێن هەرێمێ دێتەب لە دبستانên فەرمی yên herêmê bibin û xwendina xwe bi Kurdî bidomînin. Wezaretê da zanîn ku ev proje biryar ji bo têkilkirina penaberan bo nav xelkê deverê ye. Her wiha dest nîşan kir ku wekî qonaxa destpêkê xwendekarên refayekê hetaya çarê dê li ber biryarê bikevin û sal bi sal qonaxên din jî li xwe bigire. Lê komele û yekîtiyên bi ser enekesê ve bêhedan bi xwepêşandan û daxuyaniyan ve vê projeya hikûmeta herêmê protesto dikin. Tevî ku perwerdeya herêmê bi zimanê Kurdî ve di Qanûna Iraqa Federal de têne naskirin jî lê ew dibêjin ku zimanê Kurdî nayê naskirin û li Sûriyayê tudan pêdan bi bawernameyên herêmê tune ye û wekî berxê bi maka xwe ketî û ji qalikê xwe derketî ji bo ku ji Kurdiya xwe birevin û têkevin hembêza serdestan gelek gotinên pûç û beredayî didin ber rûyê xwe. Li gor te redkirin û bi dûrketina ji zimanê xwe girêdayî meremên siyasî û kesayetî ye yan girêdayî derûna bindestiyê ye yan jî girêkeka kor e ku nayê fêmkirin.